Em hatine Cizîrê, îro em ê li Cizîrê em ê vîdeo bulaxa xwe nû kişênin. Temaşevanên hêja îro ji bo vîdeo bulaxa xwe nû em hatine Cizîrê, li Cizîrê em ê nake tirba Mem û Zîn nîşanê we din. Ev der cihê ku tirba Mem û Zîn lê ye. Tirba Mem û Zîn li medresa Evdaliyê ye. Evdaliyê medresesi jî wek hûn zanin li Cizîrê ye. Li nava nekê de cihê tirba Mem û Zîn heye. Em ê nav xwe berdine xwarê li wê derê nîşanê we din. Kerem kin. Cihê ku tirba Mem û Zîn lê heye û li ber nigahekê jî tirba Beko heye. Kerem kin lê temaşe bikin. Temaşevan hêja Mem û Zîn çîrokeke gelerî ya kurdî ye. Li ser vênekê mamosteyê hêja Ehmedê Xanê pirtûkê nivîsa navê vênekê jî Mem û Zîn e. Lê belê di nav gel de beriya ku Ehmedê Xanê vê çîrokê binivîsê jî weke unsûrekî folklorîk di nav gel de çîroka Mem û Zînê dihate gotin. Di vir de du evîndar hene nagihîjin hevdu ê ku dibe sebeba negihîştina vênekê jî bi navê Bekir ku di nav gelê me Kurda de weke Beko tê naskirin. Li wan nehli ku bigihîn hevdu fitnê fitnê fesadê dixin nav vênekê zit di nav Kurda de Beko ewam weke sembola Fesadê tê naskirin. Lê piştî ku her du dimirin, her du evîndarê hev du dimirin, tirbaneke tên ne ba hev du û li bin linganekê jî tirba em bêjin ya be kurd dênin. Lê piştî ku Ehmedê Xanê evnakê wek klasîkek kurdî hatiye nivîsandiye, bo weke mesneviyekê di nav dinya de û nav gelê kurdan jî hatiye belavkirin. Bi wî awayî em kurd şarestan in û em kurd serbilind in ku yekê weke Ehmedê Xanê ev çîroke û ev destana hêja bi nivîskî heta îro ji me re hiştiye. Gera xwe em dewam bikin kerem kin. Temaşevanên jî em hatine mizgefta mezin ya bajarê Cizîrê. Ev mizgeft nêzîkî 1000 salênekê çêbûye. Vê mizgeftê weke em bêjin sîstema medresê û kuliyê û her tiştê weke em bêjin di nav du de ye. Îro wek hûn dibînin vê derê mînareyeke ji kevnayî maye û gelek deverênekê restore kirine bi rastî bi tena restore dikin wek hûn jî zanin restore biçikî orjînalîteya tişta xera dike lê belê dîsa jî ji bo ku îro maye li ser piya maye tişkî baş e. Ev der weke maneviyata bajarê Cizîrê nîşanî dervey dê û kerem ke hûn temaşe bikin. Temaşevan hêja em an hatine medresa sor medresa sor hûn zanin ew jî sîmgeyek û semboleke Cizîrê ye an nake me vê de bi wedina naskirin ev der medreseya ku mela me Cizîrî li vê de xwendiye û li vê derê ders daye feqeyê xwe zatê kilîkê de me çi tirba mela Cizîrî jî bînin ew jî vir de ye di binê vê derê de em we bi dîmenên Medresa sor vedihêlin kerem kin lê temaşe bikin. Temaşevanê jin li medresa sor ev fotoğrafê ku dibînin ji kitaba Ebrûz El Cizîrî ya El Hiyel hatine. Wek hûn zanin sîstema robotîk cara yekemîn alimekî Kurd ê ji Cizîrê navînekê Ebrûz El Cizîrî ye derxistiye. Ev nakê jî dîmenê ji kitaba nakê ne li nihakê li medresa sor nîşanî însana dikin ji bo însan nas bike. Kêlîkê min çi tirbanekê tirbanekê jî nêzîkî medresa sor ê ku hat bixwazê Kerê tirbanekê jî ziyaret kir tirbanekê jî cem tirba Hezretî Nuh kerem kir li çend dîmena mezin. Temaşevanê hêja em hatine tirba Melayê Cizîrê ku bi dîvana xwe meşhûr dîvana xwe bi kurdî nivîsandiye dîvaneke tam ku bi navênekê weke bê ça dibê dîvanê ê cîhanê çawa ne ewnekê jûlo ne jûlo ve mîraseke çandeke xweş daye me kurda divê em her daîm bi bîr bênin. Tirbaynekê jî bide min wekî çin ser tirbaynekê kerem kin berdewam kin. Em Em hatin ser tirba Melayê Cizîr, Melayê Cizîr dîvana xwe de gotinek hat bê bê kes dada me nepirsî gilî û dadî çi kir. Maşevanê ca ana me çine ser tirba Hezretî Nûh û ya Ebû Lûz El Cizîrî ewna kej li vê dêna me çin tirbana kej ziyaret kin. Başvan ca matne ser tirba Hazreti Nuh, tirba Hazreti Nuh tirbeke gelekî dirêj e. Li gora rîvayeta ku dibêjin însanê berê qema ji bo ku dirêj bûye Hazreti Nuh jî wek temsîl em dibêjin yan li vir e. Di vir de tirba wek ku dibî çiqas dirêj e. Temaşevan hêja wek ku hûn jî dizanin di Quranê de tene behsa keştiya Hezretî Nuh dike dibêje Çiyayê Cûdî xwe daniye. Çiyayê Cûdî jî wek dizanin li hêrema Cizîrê ye. Va di vir de jî ayet jî mana wê tirkî li vê de nivîsandina bê çawa keştiya ku Hezretî Nuh ji bo ku xwe biparêze ava kiriye bi emrê Xwe Teala û hatiye xwe li ser çiyayê Cûdî daniye. Ew kelîme bêjeya Cûdî jî di Quranê derbas dibe kerekin Tirkiye wê ne. Temaşevanên hêja em ê bloga xwe bi Îsmaîl Ebû Îz El Cizîrê me berdewam bikin. Ebû Îz El Cizîrî navê kitabekê El Hiyel e. Wek ku zanîn îro her tiştê robotîk, sîstemê robotîk hemû bi xêra Seydayê El Cizîrî hatine çêkirin. Navê kitabekê El Hiyel e. Nihakê li gelek pirtûkxaneyê cîhanê hatiye belavkirin. Em bêjin ê destxetê û nihakê hê amade ne hazir in. Û ew tiştê ku çêkirine, ew sîstemê robotîkê otomasyonê ku çêkirine îro jî di sîstemên robotîzmê de û ê otomasyonê de têne bikaranîn. Kerem ev jî tirbaynekê. Maşevan hêjan vîdeo bloga me ya Cizîrê îro bi dawî bû. Eger hûn jî bixwazin werine gundê we, bajarê we li wê derê vîdeo û bloga bikişînin û hûn karin me re bikevin têkiliyê de em ê werin welatê we cihê we jî bikişînin. Heta bernameyekê dî bi Şemamok TV re bimênin, bimên di xêrê xweşiyê de heta bernameyekê dî bi xatirê we.